ev dem û hemû demên we xweş bin temaşevanên hêja. Li ser ekranên Arwar TV ez dixwazim îro di derbarê rewşa li Fransayê de hineke agahî bidim we. Mümkün e we temaşe kiribe ji vir sê roj berê me di derbarê rewşa li Almanyayê de hineke agahî dabû. Hevalê me Qadir Demhat ji Almanya ragihandibû. Li Almanya tê zanîn ji heştê adarê vir ve êdî dikanên ku tenê xwarin û vexwarinê difroşin ne yê din jî vebûne. Lêbelê qasê ku însan bixwazin nikarin bikevin hundir. Zêde însan di hundirê dikana da çê bibin, derî tê girtin û çend kes ji hundir derketin we qasa kes dikarin bikevin hundir. Li Almanya qedexe hineke bi vî awayê sis bûn. Dibistan hêjî bi tevayî ve nebûne. Zarok carna diçin, carna naçin, heftekî diçin, heftekî naçin. Dema naçin jî di mal da bi online dersê xwe çê dikin. Tê gotin ku hatiye ragihandin ku bi awayeke fermî 22 meha adarê de yani ji vir çend rojşûn de li Almanya êdî restoran û kafê jî yên ku terasê xwe hene vedibin însan êdî wê bikaribin li Almanya li pêşiya restoran û kafeya rûnê xwarina xwe bixwin ve xwarina xwe vexwin. Lêbelê nikaribin wê di hundir da xwarinê bixwin ve xwarinê vexwin. Ez bawer dikim vî awayê dewam bike mümkün e di dawiya meha adarê de ev qedexeyê ku hene hinekî daha zêdetir jî sis bibe li Almanya. Li Fransa ne wisa ye? Li Fransa dikan berê de vekirîne yani ji serê salê vir ve dikan vekirîne tenê dikanên mezin yên ku ji 20,000 metre qare mestirin ew dikan girtîne. Ew jî li tevaya Fransayê de derdorê 405 hebin. Ew 405 hev ciyê mezin ku ji 20,000 metre qara mestirin ew girtîne. Lêbelê dikanê ku 20,000 metre qare piçûktirin ew vekirîne. Weke min got li wê derê jî wekî Almanya eğer zêde însan di hundirê dikana da hebin derî tê girtin li gorî metre qarê dikana însana berdidin hundir. Û li Fransa hê qedexeya derketina kolanan dewam dike. Êvara saet şeşa heya roca din sibê saet şeşa qedexeye ku însan derkevin kolanan. Lêbelê însan êdî aciz bûne, êdî li mal da namînin, dixwazin derkevin derva. Yani êvara carna ez ji ofîsa xwe piştî saet şeşa derdikevim, saet hefta heşta derdikevim ku biçim mal. Ez dinêrim li kolanan bi taybetî li bajarê ku em lê jiyan dikin li Strasbourgê însan li kolanan e, pir li kolanan e û polîs jî mudaxale nake. Ji ber ku însan bi rastî êdî aciz bûne êdî qedexeyên Covid zêde jî guhdar nakin. Tenê restoran û kafê dikan êvara saet şeşa da mecbûr ew tên girtin, neyên girtin polîs diçin digirin. Lêbelê însan li kolana bigerin pir zêde mudahale tune. Ez bawer dikim rojên pêşiyan me de li Fransa jî ev qedexeyê ku hene wê hinekî sist bibin. Her mehê rayedarên Fransız dibêjin di dawiya mehê de em ê hinekî qedexeyan sist bikin. Lêbelê dawiya mehê tê dîsa daxuyaniyeke din tê gotin û qedexe berdewam dikin. Tê gotin ku di dawiya meha adarê de ev qedexeyê ku hene wê hineke sist bibin û hewa germ e her ku diçe hewa germ dibe bahar e. Ez bixwe jî ji biharê pir hez dikim. Rojên bazara dawiya hefta da bi taybetî dema min hebe ez bi bisikletê derdikevim derve digerim.
Bazara bori ez derketim bajari Strasbourg'e bi bisiklete hineke geryan hem be armanca gerri hem be armanca spore ez geryan min tahmin dikir ku meydanên bajarê Strasbourg'ê wezîre insan tinebin ji ber ku ji sala par vir ve dema qedexe hebin meydanê Strasbourg'ê vala dibin bi taybetî li Strasbourg'ê meydaneke hey meydana Kleber jê radibêjin di merkeza Strasbourg'ê de ye weke qelbê Strasbourg'ê ye li wê derê insan pir dicivin ser hev dema qedexeyên Covid hene ew meydan sihêl dibe zêde insan lê nacibin ez di bazara borî da çûm hewa jî hineke germ bû ez çûm meydana Kleber wekî ku qedexeyên Covid tinene insan li meydanê digeriyan û her wiha insana çalekî jî çêdikirin meydana Kleber her wiha weke cihê çalakiyan e yani li Strasbourg'ê dema çalekî çêdibin yan ji meydana Kleber dest pê dikin çalekî yan jî li meydana Kleber çalekî diqedin û carna jî li ser meydana Kleber insan çadıra vedigirin çalekîn xwe protesto çêdikin ji ber ku meydana Kleber di merkeza Strasbourg'ê de ye li wê derê insanên turîst jî pirin çûyîn hatin zêde ye û bazara borî li wê derê dîsa çadırên çalekiyên protestoyî hebûn du hev çadir mi dîtin yek ya Cezayirya bû Cezayirya çadirek vekiribû protesto çêdikirin û yek jî ya kesên ku raberî tecavüzê hatibûn tecavüza ensest bi taybetî ya ku kesên ku ji aliyê bavê xwe birê xwe eqrebayê xwe ve hatibûn tacizkirin me dikarin bêjin wan kesan çadirek vekiribû û çalekiya xwe protestoyî dikirin ez ê niha dîmena ve bikim hûnê dîmena temaşe bikin li ser meydana Kleber car carna Kurd jî wiha çadira ve dikin çalekiyên xwe protesto dikin belavoka belav dikin yani her rojê bazara dema qedexeyên Covid tune û niha qedexeyên Covid hene dîsa jî rojê bazara meydana Kleber meydaneke qelebalig e insan lê çalekiya çêdikin min got insanê dî aciz bûne bi rastî naxwazin di malda bimînin derdikevin derva û rayedarên Ewropî mecbûrin çareseriyeke bibînin têzanîn derman derketiye aşî derketiye lê berê aşî tenê li kesên ku ji heftê û pênc salî jortirin li wan têxistin û her wiha li xebatkarên tenduristiyê têxistin û li leşkeran li polîsan têxistin piştî ku ew xilas bûn yê ku ji heftê û pênc salî mestir xilas bûn aşî li wan hate xistin şûn de wê dakeve jêr şêst û pênca pişta dakeve pênc û pênca pêncî çil û pênc çil wisa berjêr biçe em hêvîdarin ev dermanê ku hatiye dîtin kî li Ewropayê anha çar hev derman weke aşî li insana dixin saziya tenduristiyê ya yekîtiya Ewropayê destûr daye çar hev dermana çar hev aşî têxistin em hêvîdarin di rojê pêş me da her ku diçe zêdetir insan tên derman kirin aşî li wan têxistin û nexweşiya Covid jî wê kêmtir bibe û ev qedexe jî wê xilas bibin werem bi hev re ew dîmenên ku roja bazara borî min ji meydana Kleber girtibû em wan bi hev re temaşe bikin temaşavanê hêja ev ya Cezayirya ye ev çadir ya Cezayirya ye Cezayirî çalekiya protesto çêdikin bi taybetî li dijî rejîma eskerî junta eskerî ya li Cezayirê ku ev çarekman dibêjin ji 2019 vir ve
Cezayir'i rejimeki leşkeri heye, cünteki leşkeri heye, hem de tijîwî ve protestoyu algérien et français aussi. Nous sommes là aujourd'hui à la place Kléber pour démontrer que la diaspora algérienne de Strasbourg est fortement mobilisée et elle enracine la mobilisation contre la junte militaire en Algérie. Nous sommes l'écho du peuple algérien. Le peuple algérien, depuis 2 ans, depuis le 22 février 2019, il est toujours en train de clamer sa nouvelle indépendance. Et c'est pour cette raison qu'avec ce soulèvement, avec cette révolution populaire et pacifique, nous sommes en train de renaître en tant que peuple. Le peuple algérien va écrire une nouvelle histoire pour l'humanité avec son pacifisme. Et tout le monde le reconnaît. Aucune manifestation, aucun soulèvement pendant 2 ans n'a été aussi exemplaire que celui du peuple algérien. Le peuple algérien, il démontre qu'il est dans une maturité et qu'il donne une leçon exemplaire à l'humanité. On peut utiliser le pacifisme comme une arme révolutionnaire et être radical dans le pacifisme et bâtir réellement une nouvelle société à travers une révolution pacifique. Le but, c'est de combattre la pédocriminalité et les placements abusifs d'enfants. En 2018, il y avait 340 000 placements abusifs d'enfants. On enlève les enfants aux mamans pour des conflits parentaux, de l'inceste, dénoncer tout ça et de ne pas lâcher. Il y a moi, il y a Alexandro, Barca, une amie, Martine, voilà. Une dizaine. Oui. ماشوان هجا و دینن تماشا کرد درباره فرانسایی دا این بجی مهنه که آگاهی داوه حیا جاره که دن بمینن باشی دا